Heke em bêjin hêzê heke di ber xwe dayîn, hêzê heke ez ê bêjim şerê DAIŞ kirîn, kesayetê heke berxwedaniyek ji aliyê wan ve çêbûyî bi rastî em lê dinêrin giştî yanî em lê dinêrin îro dijminatiyeke wan tête kirin. Ê heke DAIŞ têk birî. Ew hêzê heke DAIŞ têk birî bi rastî dijminatiyeke wan a resmî tête kirin yanî wek em bêjin vekirî na ne bi dizî yan em bêjin aliyekî de be êdî vekirî dijminatiyeke wan tête kirin. Di vir çima em bêjin çima dijminatiya wan tête kirin? Ji ber DAIŞ Hinek wek em bêjin dewleta, hinek hevpeymana, hinek dewletê mezin wan DAIŞ çêkiribû. DAIŞ projekî wan bû. Vê jî di vir de van proje wan têk bir. Van proje wan têk bir. Wek ez karê te têk bibim, heke wextê min karê te têk bir, çi ji te bê tê bi serê min bînî. Di vir wisa diyar dibe. Ez ê bêjim belkî em nêzîkî salvegera rizgarkirina Şingalê dibin. Bes em berî derbasî salvegera rizgarkirina Şingalê bibin. Di vê derê de em dixwazin xaleke dodî balê bikêşine ser. Ne bi tenê belkî niha ez ê bêjim di vir de em lê dinêrin. Ew kesê heke Şingal rizgar kirîn, ew hêzê heke Şingal rizgar kirîn, heke di roja 3-8 wextê dinyayê û alemê çavê xwe girtî, guhê xwe girtî, zimanê xwe girtîn, ew kesê hatîn û hawara da ku xwişkên me ve û zarokê me dê zêdî xelas kirîn, îro dijminatiyeke wan li ser erdê tête kirin. Belkî di bin navê dewleta Tirk de bes ne bi tenê dewleta Tirk e. Bila em xwe nexapînin û bila yanî ev di vir hevpeymaniya a navdewletî jî ew jî piştevanê wê ye. Yan Tirkiya nikarî bi xwe wiha bike. Di vir ez ê bêjim kê hêzê di vir de piştevaniya vî miletê kir, Şingal parast, Şingal rizgar kir. Yek ez ê bêjim destpêkê hêzê gerîla bi hawara xelkê Şingalê ji çayê azad Berê xwe dane Şingalê, rêz û silavê me ji wan re hene. Û gelek şehîd dan, gelek bedêlê giran dan. Û ev rastiyeke niha em bêjin ev tişt nîne jî dîmena û alem û teknîkeke pêşketî ev êdî nayê vêşartin. Ne hewceyê kes xwe bixapîne. Û di girêdayê wan hêzê YPG Rojava û YPJ Rojava bi rastî van hêza dewrekî mezin, dewrekî berxwedaniyê, dewrekî erkê xwe yê însanetiyê pêk anî. Van însana û xelkê me yê Rojava yanî bi bi ruhekî fedayî, bi ruhekî însanetî her tiştê xwe ji miletê Şingal re vekirin. Yanî însanetî me di wir de dî. Ji derveyê wan bila em xwe nexapînin me însanetî di cihekî dî nedî. Îro dijminatiyeke wan li ser erdê tête kirin. Em bêjin taybet di van demê dawî me got niha hadiriyeke mezin tête kirin êrîşî Kobanê û Rojavayê Kurdistanê û îdî Rojava dixwaze dagir bike. Û girêdayê wê jî em bêjin her wisa Hêzê di gerîla jî şerekî mezin li dijî wan tête kirin. Bes ma got min dixwazin xalê bikêjine ciyekî dî yanî ne bi tenê ev rast e di ser van tête kirin. Bes binêre li Iraqê jî de hêza here bi tir ez ê bêjim berxwedanî kirî, hêza here bi tir şer kirî Hizdi Şebî bû. Ji ber dewlet nemabû Hizdi Şebî Iraq careke dî rakire ser piya û Iraq bi serê xist. Ew kesê heke Iraq rizgar kirîn. Ew kesê heke wan hêzê Iraq rizgar kirîn. Ez ê bêjim şer kirîn, bi hezara DAIŞ kuştîn. DAIŞ asîma Iraqê gelek nemabû bikeve destê wan de heke ne Hizdi Şebî ba. Binêre di van hilbijartina de derbê çawa lê dan. Taybet em bêjin kesê weke Hadî El Amirî, êd weke Xes Elî, êd weke Falih El Feyad. Em zanin ev niha em çi bêjin jî dewrekî vanî mezinê di rizgarkirina Iraqê de hebû. Di vir derbê mezin lê dan. Ji ber çima pîlaneke van hebû, ev hilbijartinê Iraqê jî pîlaneke navnetewî bû. Bila em xwe nexapînin. Yek yek hêz. Yek şexs î berxwedanî kirî nehêlan li Iraqê de bi ser bikeve. Yê miqaweme kirî yê di ber xwe dayî. Tenê kî serê xist? Hevkarê DAIŞ'ê bi serê xist. Yê di heke DAIŞ. Piştevaniya DAIŞ'ê dikirin ew bi serê xistin. Ê heke xiyanet li milet kirin ew bi serê xistin. Ev di vir diyar dibe. Û em bêjin em bêne aliyê şexsa jî eynen bi vî rengî. Îro em bêjin nuqteke wisa dimeşe kesê di ber xwe dayî kesê xiyanet kirî şerê wî tê te kirin. Yanî çi re te di ber xwe da yanî ev yanî bi vî rengî yanî lazim hesab ji te bête xwestin û em bêjin mînaka wê jî em bigirine ber çav mînaka wê jî Mihema Xelîl û Xwedê da çûkê. Mihema Xelîl ev di care te yî Şingalê baz dayî. Ev di care te yî xiyanetê Şingalê kirî Xwedê da çûkê her do care di Şingalê de maye di ber xwe daye. Ez dibêje ez ê hesabê ji te xwazim. Yanî dinya em dibînin berovajî bûye. Yanî bi rastî jî berovajî bûye. Yanî çawa ê di ber xwe dayî ê xiyanet kirî hesabê ji wî bixwaze. Yanî çima te jî baz nedaye? Çima te jî xiyanet nekiriye? Ev yek. Em bêjin îro bi vî rengî aliyê Hizdi Şebî jî tête kirin. Em bên aliyê dîtir jî îro şerekî mezin li ser Rojava tête kirin. Ji ber Rojava çi re te di ber xwe da? Çi re te şerê DAIŞ kir? Çi re te jî weke Başûrê Kurdistanê xiyanet nekir? Çira te derê rêj DAIŞ re ve nekir DAIŞ dinya hemû em bêjin dagir nekir û yanî hemû ji nav nebir. Çima? Rojava di ber xwe de hêzê di Rojava şer kirin. Îro em lê dinêrin wisa resmî dibe êdî belkî ne bi navê DAIŞ bes ew birayê DAIŞ ê di heke DAIŞ çêkirîn îro aciz bûne. Îro aciz bûne şerê van dikin. A dîtir em bêjin ser gerîla û çayê di em bêjin ê di azadiyê çayê di Kurdistanê îro dagirkireke mezin ser tête kirin. Şerekî em bêjin ney exlaqî tête kirin. Em bêjin çekê di kimyawî bi kar tînin. Ev jî çima wan Hêza wan gerîla li hemberî DAIŞ'ê di ber xwe de ne bi tenê Şingalê. Di Rojava, di Şingalê, li Mexmûr, li Kerkûk, li her cihî de. Li her cihê hatibe xwestin hêzê di gerîla tê de di ber hemberî DAIŞ şer kir û şehîd dan. Bila Iraq hemû giştî jî bêje di kê derê gerîla xwîna xwe nerijandî di ber însanetiyê de. Di Rojava wisa. Di vir êdî Ev însan em bêjin yek Tirkiya di do Amerîka aciz bûne çi re DAIŞ ji nav çûye. Êdî şerê van însanê ber xwe dayî. Fîşeke bi tenê teqî DAIŞ digotin DAIŞ hatiye telqik eşwayî teqan deh pêşmerga çekê di xwe tavîtin. Xwasê ji nuqtê xwe direvîn. Yanî ma em şahidê vî tiştî ne û me dîtiye. Ne hewce yanî kes bêje yan ha me dîtiye me bi çavê xwe dîtiye. Di vê derê de yê di ber xwe de yê ev hêz in. Tifaqa neyê cod me ye, eyn ew pîlan e, eyn ew tişt e, eyn ew kesayetê heke di întîxaba de bûyne yek, nehêlan hêzê berxwedayînê bi ser bikevin yek Partî Demokrat, yek ê di girêdayî Mistefa Kadimî, Amerîka û Tirkiye. Û hinek wek em bêjin Qeter, Siûdiya filan bêvan. Ew kesê diheke ez ê bêjim wextê DAIŞ berî DAIŞ xwe elan bike kombûn kirîn û gotîn em ê Iraqê teslîm bikin ew kes in. Û ev tişt vekiriye jî bila em xwe nexapînin. No hinekê bêjin mafê mirov e, hinekê bêjin hiqûqil însan, hinekê bêjin niza çi. Berpirsiyara UN Prescott binêrin întîxaba çi lîstok û pîlan kir. Kengê te serdana koçbera kiriye? Bi rastî êdî ew bûye şexsekî şexsên mala Barzanî. Yanî di wextê întîxaba de serdana kampa dike da wan întîxaba elasas fermî ke. Xwe ne em yanî em hemû jî weka hinek dibêjin heke me pez nediye me bişkol dîne. Heke em ne siyasî jî bin hingî tiştê bi serê me hatiye em siyasetê fêm dikin. Fermiyetek da wan. Îltifaqa nehê codmehê ew însanê sere hadir bû. Ev kes êdî ji wek em bêjin ji berpirsiyarêta însanetiyê derketiye bûye şexseke ji mala Barzanî. Kesê dijî mala Barzanî be vê tîfaqa dijî wî ke. Kesê dijî xiyanetê be ev ê tîfaqa dijî wî ke. Ev vekiriye em lê dinêrin. Heke ez ê bêjim min di aliyê rojnamevanek pirsê. Ji hineka şêt UN'ê min mutehîda wan yek dewletê yekbûyî van însana dikin jî hinek însana de me diye ev jî derbas dibe. Dibêje agahiya me ji vî şerê gerîla nîne. Çekê kimyawî nîne. Bes pkk hêzeke terorist e bila Tirkiye şerê wê bike. Ez ê bêjim ê tohmetbar hesabê şê ê em bêjin tiştek nekirî bixwaze. Yekî sûcdar e, dibêje xweyê dawê ez ê hesabê ji te xwazim. Ev êdî wisa bûye bi rastî. Wek me got dinya berovajî bûye yanî nizanim ev em lê dinêrin heke bi vî rengî be însanetî wê têk çi.